Silav û rêz xwişk û birayên delal, aşitiya xilaskara me Îsa Mesîh bi we hemiya re be. Xwişk û bira sibe bîranîna mirina Îsa Mesîh e. Ji ber vê ye em dixwazin helbestekî ser mana vî rojê ji we re bibêjin. Kerem ke xanime. Aşitiya Îsa Mesîh ser we hemiya be. Dengê berxê Xwedê tê, Golgota jî dihejê. Dibêje Elî Elî Îsa ji bavê xwe re. Mêza Golgota kirin, melekên Xwedê hemû. Îsa jî got temam bû, rêya cenetê vebû. Xilaskarê me Îsa ji boy gunhê min û te ew hate xaçkirinê dinya matariyê de. Ew hate xaçkirinê dinya matariyê de. Xwîda bimbarek rêjiya ji bedena Mesîh Îsa. Îsa bi dengek mezin ruhê xwe da bav Xuda. Xwîna Îsa bimbarek ew jiyanê nû dike. Ew ji bo te jî miriye, tu jî re bawer bike. Îsa mirin mexlûb kir, ji mirinê rabûye. Textê Îsa li jor e, ew ba Xudanê me ye. Îsa got ez dîsa têm, ez we dibim cenetê. Ger tu jî bawer bikî te jî dibe cenetê. Ger tu jî bawer bikî te jî dibe cenetê. Amîn. Navê Xwedanê me pîroz be. Ez ê ayetekî jî îro bona me bixwînim xwişk û birayên delal li Petrûs ya yekemîn de deriyê êkî ayeta hejdehê wisa dibêje, Hûn dizanin ku hûn jî ji jiyana xwe yî vala ya ji bapîrên xwe ve mayî ne bi tiştên fanî, ne bi zêr an jî zîvan ve, lê belê bi fidya bi qîmet, Bi xwîna Mesîh ya wekî xwîna berxikekî bê qisûr û bê leke ve xilas bûne. Hûn zanî ev gotin çiqa kûr e xwişk û birayên delal? Yanê giraniya li vî ayete dibêje, Ew Îsayê Mesîh mîna berxikekî bê qisûr, bê guneh, bê leke û ew xwîna wî Îsa Mesîhê. Bona te, bona min, bona hemî kesê bîye fidye û bîye qurban. Heçê kesê vî qurbana Îsa Mesîh qebûl bike, Îsa Mesîh jiyana abadîn dide wî, gunehê wî mirove tê bexşandin, aşîtiyekî ji ezman, ji Xwedan dikeve hundirê mirov de. Ma tu jî vî aşîtiyê, vî bexşandinê naxwazî xwişk û birayê delal? Ez hêvî dikim ev gotin jî û ev helbest jî ew manê wa bikeve kûrahiya dilê te de, Tu jî bikarî bibêjî, Belê, ew Îsayê bêqisûr, bêleke, xwîna wî rijandî, bila bona gunehê min jî bibe fidye, ez vî qurbanê qebûl dikim û ez rojekî dixwazim biçim ceneta pîroz cem Îsayê Mesîh, ew ê ku textê wî li ezman e li cem Bav e. Xêr û silamet bimînin xwişk û birayên delal. Cejna mirin û rabûna Îsa Mesîh bona hemî gelê me bibe bereket û pîrozî. Xêr û silamet bimînin. Amîn.